Bi dehhezaran malbatên kantona Efrîn û Şehba û Helebê ji ber êrîşên çeteyên dewleta Tirk a dagirker yên bi ser Til Rifet, Heleb û Şehba ve berê xwe dan cihên ewle yên Rêveberiya Xweser. Duh di danê şevê de jî beşek ji koçberên Efrîn û Şehba ku bi darê zorê hatine koçberkirin berê xwe dan bajarê Kobanê û li wir bi cih bûn. Koçberên Efrîn û Şehba ji Rojava TV re behsa serpêhateya xwe dikin û banga bidawîkirina zulmê jî kirin. Hero dîsa hevalet me xwedî miletî xwe derketin bi quweta eskerî miletî me ji hundir Şehba derbas hundir Cezîrê kirin. Li em derbas Cezîrê bûn xwedî vî miletî bila derkevin. Tiştî me diyê heve û dîsa em dibên Serkeftin serkeftin a me ye û înşallah vegera Efrînê be mazel miletî Kurd dilekî pak û em ne hero navekî îrhabî bi ser me xistin em ne îrhabî ne heval. Hevalna me dîsa li hundir Tirifeto heval ez ji Qîbarê bî eş Qîbar. Hevalna me dîsa wefat bî hevalekî me wefat kirin me cal mer tune bî me di nav zeytûna de me veşart. Koçberan diyar kirin ku dijmin dixwaze gel tune bike û bal kişandin ser alîkariya Rêveberiya Xweser û parastina wê ya ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê re. Ji ber vî tiştî em nabên hevala dîsa em hatin derê na mumkin e tiştin ji hana meztir bin heta hevala miletî xwe ji Şehba derxist ge manê milet nekeve qezê tişt nebe û înşallah înşallah dîsa hevalê kar bikin em ê vegerin Efrînê jî. Û em di nav Efrînê Kobanî jî Efrînê me. Yanî kesî xerîb em kî bi xwe bi xwe ne. Hîn wan jî diparêzin. Ma hûn çi dixwazin ji bi miletî? Em kafir in, hûn kafir in, hûn xenezîr in, ne em xenezîr in. Me parastin kir. Ma me ti zirar negund kesî. Bes bi rê ve em hatin pir êşek milet dî ji dest wan wan xenzîrina hewna xenzîr in ne em in. Ji bo pêşwazîkirina karwanê koçberan û bicihkirina wan, tevahî sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser di seferberiyê de ne û bi hemû derfetên xwe yên heyî koçberan hembêz dike.